Zebûra 70. Ya Xudan, Xweyê min, min xwe daye bin siya te. Ji peyketiyêt min, min xilas ke û aza ke. Yan na ew ê mîna şîra min bidirîne û biqelêşe, lê aza kir tune be. Ya Xudan, Xweyê min, heger min tiştek kiriye, yan destê min de neheqî heye, yan min neheqî xêrxwazê xwe kiriye, cihê heqî neheq şilan dibe dijminê xwe. Bira dijmin pey min keve û min bigire. Emrê min li ser dinê ew pêpes ke û rûmeta min ew bavêje nav xweliyê. Te rabe, Xudan û bi hêrsa xwe, li ber kîn boxiya dijminê min tu bisekine. Hişyar be hêna min de Xudano. Ne te heqî emir kiriye, bira civîna mileta dora te bigire, tu ser wan re xwe bide hêlana jorin. Xudan ser mileta de dinêre. Ya Xudan, tu heqiyê li min bike, li gora wê rastî û bêsûciya min. Bira riya xirabiya nepaka bê girtinê, lê tu rasta xwe yî bingeh ke. Tu nêt û dilê min enene dikî, ya Xwedê li ser rastiyê. Mertala min Xudan e, yê sidqê dilê rast xilas dike. Xwedê hakimê rast e û her roj ser nepaka hêrsketî ye. Heger nepak venegerin, ew ê şûrê xwe bona wan tûj ke, kevanê xwe ew ê saz ke û nîşan bigire. Çekêt kuştinê bona wan hazir ke, tîrêt xwe jî bike yê agirî. Vaye yê neheq ji neheqiyê pê maye. Xirabiyê ve hemle ye, derewiyê tîne. Bîrê dikole, kûr dike, lê xwe xwe dikeve tela xwe. Xirabiya wî vedigere serê wî, zulmdariya wî tê ser qafê wî. Bona rastiya wî ez ê şikriyê bidime Xudan. Bistirêm eşqê navê Xudanê herî jor in.